Mala min xira kir Xwedê mala we xira ke îşellah. Ji xwe gava dewleta Sûriyê hebû û wisa me re ditirsî ew hêbet. Min dît ew însan hene min bi xwişka xwe re got devê xwe bigir, devê xwe bigir ji ber ku em gişt di xeterê de ne. Zîvirandina zîvirên bi dînanînê ku Hadê Ahmed kuştin. Hinav û mêlakê min hatin xwar hey hewa. Diya min her roj li pêş çavê min deqe deqe dimire. Lê pirsên me yên cidî hene di warê pirsyariyê de, gelo bi rastî û dirûstî hewl dan ku kujeran bibînin? Ez ê li gorî dirûşma. Ez ê li gorî dirûşma. Azadiya Serokatiyê jiyan bikim. Azadiya Serokatiyê jiyan bikim. Damezrandinê PYD jî ez bûm. Biryar, stratejî, polîtîkayên di hundirê vê partiya hanê tê stendin, merceiyeta wê ya esasî pkk ye. Fikr û felsefe û îdeolojiya Serok Apo em esas digirin, ema PYD rêxistineke ji PKK'ê cuda ye. Yan şirîkatî hebe, hûn şirîkatiyê jî qebûl nakin, me wek opozîsyon em ê kar bikin, her wê jî qebûl nakin. Heta zarokê piçûçkî ku dimeş yala dimeşîn emeya sê salî bû dirêj kirina erdê pêl pişta kirina ev tarîxa de ji bîra min naçe. Bi Xwedê ku şefeeta Ebû Çeş be Xwed Teala bijikê ez wa em dilê min re nave bê.